ji sala 2019 ve me dest bi dersê tembûrê kirin. Me destpêkê dersê taybet dibirin. Piştre ez derbasî Hilala Zêrîn bûm û me li wê derê dersê xwe berdewam kirin. Çend cara jî mamostê me hatin guhertin, lê heta niha jî ez hîn dersa dibim. û destpêkê hinek zehmetî hebûn, lê min derbas kirin, niha jî zehmetî hinekî zêdetir bûne. Ji ber ku em ev 2 salê dawî em nû hinekî derbasî nava mûzîkê bûn, hinekî mûzîk nas kir. Îcar zehmetî hinekî zêdetir bûn, ji ber ku em derbasî kurahiya mûzîkê bûn. Dema ku tu derbasî nava mûzîkê dibe gerek zanista te gelek be, gerek tu baş guhdar bike, gerek zêde lêkolîna bike. Ji ber wê jî hinek pirsgirêk derdikevin carna, lê em hîn jî berdewam in. Di malbata me de apê me Şehîd Osman wisa bi bavê taya wan re şano karê şano dikir. Bavê me û metka me jî tevlî grûpa wan bûn, lê me mûzîk hilbijart. Destpêkê me yanî ne ku min jê hez dikir, tenê min dixwast ez biceribînim yanî ez jî fêrî tembûrê bibim. Lê piştre me jê hez kir û niha jî yanî ez hîna dixwazim bêhtir fêr bibim. Armanca min xwe ji vî karî destpêkê ez jê hez dikim, ez vî karî dikim. Ya din jî ez ne vî karî dikim ji bo ku şopînerê min çê dibin yan ji bo ku hinek dibêjin tu meşhûr bibî yan wilo. Yanî gelek tişt hene ji bo ez ji bo xwe dikim, ji bo gelê xwe. Yek jê ku ez destkeftiyên me yê hunerî yê ku heyî em karibin biparêzin. Em karibin tiştekî nû derbasî nava hunera Kurdî bikin. Em hunera Kurdî li cîhanê tevî belav bikin. û ez tiştekî jî dixwazim bikim ku gelê me bêtir çanda guhdarkirinê di nav wa de zêde bibe. Yanî zêde guhdar bikin mûzîka gerstran, gerî folklorê Kurdî û em baştir nas bikin. Amûra min bingehîn ya ku tenê min dersê wê birine bexleme bû. Lê piştre ez derbasî Hilalê bûm, hinek amûrê din jî baş bi kar anîn. Yanî min ji hevalê xwe mamostê xwe girtin, ez ji wan fêr bûm. Ez amûrê ritim baş bi kar tînim, amûrên têlî. Ez niha jî cihê xwe di nav Koma Stêra Zêrîn digirim ya Hilala Zêrîn. û ez wek amûrjenek ya ritim cihê xwe digirim di komê de. Me çend carî wek alîkar em bûn yanî endamê ji bo klîpa Keziya Sor me cihê xwe tê digirt ya Tol em bernadin. Yanî em bi hevalê xwe re alîkar bûn demê klîpa wan de û ji bo qeyda wan jî me qeydê defa wan dikir. Bi berxwe danê canmerdan dîrok nivîsandin, bila min çi bibêne guhênike, bibîne çavê ên kor, bila ji roj ava hilkeve ve denga dengê tiriye. Hey dayîk bigorî, hey dayîk bigorî. Destpêka ez hatim ji xwe min tenê ders dibirin. Piştî wê bi di 3 sala ez derbasî nava komê bûm û ji wê çaxê ve di karî komê jî dikim.
لجمع نافندي نتني يعني كوم ومتين جبو بروفاوان درسي زاروكا هنه يعني اندامي كوما ما هناك جوان ما مستنه درسات ددن لفيدري ام نترسي تاني درسي موسيقى ددن يعني إيه آمورا جي هنه شانو وينجي هي دست بکه کتجشتکی حز بکه یعنی تکاری بردوام بکه گرچه آستنگی چه لوازی دکاری تجی درکبین لیت هر بردوام بکی و یا گرین کت ویتشتی جبو خواه تنی نکی یعنی از جبو گله خود کم یعنی جبو ولات خواه در خودانی جان نردان